Em roja dengdanê ew derfeteye bû te ku tu nînerê xwe evê paqij, evê lêhatî, evê jêhatî, evê xudan emanet, evê hatiye perwerdekirin, evê sih sala hatiye berhevkirin, hatiye avakirin, da bibîte dengê te, da bibîte rengê te, da bibîte sanga te, da bibîte ezmanê te berevaniyê ji mafê te bike. Da bibîte çavê telwêrê, da bibîte destê telwêrê, da sanga te û qursaya te li Bexda diyar bî.